Got ji devêr gotin çima qirka te xwar e? Got ma kû dera min rast e. Divê em jî wisa wek wê devê li xwe binerin hevalno, kêmaniyê xwe, şaştiyê xwe bibînin, xwe biguherin, xweşik li xwe binerin. Ji ber ku bela me em in, ne dijminê me ne. Em dibêjin dinya hemî li dijî me disekine, em ji dinyayê hemî bêtir li dijî hevdû disekinin. Û em li ser hezkirinê li hev nakin, li ser hevgirtinê li hev nakin. Ez bawer im ku em kêmaniyê xwe, şaştiyê xwe bibînin, em ê karibin heyvê jî rizgar bikin. Îja dev ji çepka berdin, ji seroka re, dev ji tilîlî û hêlhêlê berdin ji partiya re, ji partiyê xwe hez bikin, lê ku partiyê we dijminatî xist navbera we de, partiyê xwe xwe dûr xînin û xwe nêzîkî miletê xwe bikin, xwe nêzîkî hevdû bikin. Em ji bîra bikin Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava heme yek e. Ji ber wê yekê gerek em xwe li hevdû bigirin hevalno. Em ji vê wehma welatparêzî a ku em behsê dikin em derkevin û em ji dil û can ji hevdû hez bikin û hew hevdû pîs bikin û hevdû kêm bikin. Ez bawer im ev rastîk me yê gerek em nas bikin hevalno. Dijminê me li ser rewşa me çepka û dîlana digire. Ji ber wê yekê Kurdo, delalo, şêrîno xwe nas bik. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.